Ji bernameya Asoyê Nûêje ev dema hemû demên we xweş be temaşevanê Rojava TV em îro dîsa bi xelekeke nû li pêşberî we ne. Berê temaşevanê me em îro li bajarê Qamişlo ne. Her mirov behsa Qamişlokê dike, gelek helbestvanên navdar, nivîskarên ku xizmeta wêjeya kurdî kirine bi dehê salan e divê xizmeteke pir hêja û dewlemend pêşkêşî civaka Kurd kirine. Lê her weke bernameya Asoyê Nûêje ekîba wê em dixwazin roniyê bavêjin jiyana wan û xebatên wan. Îro helbestvanek li gel me bernameyê me hazir e. Ne tenê em bibêjin di salê nû de derkete. 45 sal dest bi helbesta û nivîsa û çîrok û şanoyên wergera kurdî kiriye û bi zimanê erebî jî nivîsandiye. Gelek xizmetên pir mezin pêşkêşî civaka kurd kiriye wêjeya kurdî kiriye. Ev pirtûk û berhemên li pêşiya min yê hemû jî berhem û keda wî ye. 45 sal dîrokekî gelekî tuje xebatên wêjeya zimanê kurdî, helbesta zimanê kurdî nivîsandiye. Ji bona wê her çindi mirov bixwaze di vê xeleka xwe de behsa jiyana wî bike wê gelekî kêm be. Lê em ê bikaribin di nava vê xeleka xwe de hinekî hûrgiriyên jiyana wî, hemû tecrûbeyên ku di jiyana wî re derbas bûnî, zor û zehmetiya ku di jiyana xwe de dîtî ew asta ku îro em gihaştinê kê bi çi rê û rêbazan, em ê hemû van pirsan bi mêvanê xwe yê hêja bikin. Mamoste Ciwanê Ebdal tu bi xêr hatî mamoste. Serçava xêr û xweşî û jiyatin. Sax be spas. Em gelekî kêfxweş in mamoste te dema xwe ji bo me veqetandiye. Serçava. Sax be. Mamoste ez beriya her tiştî ez dixwazim vê yekê bêjim. Ez dixwazim bi navê te navekî pir balkêş dest pê bikim. Çima ev nav te hilbijartiye wekî Ciwanê Ebdal te nav xwe kiriye? Belê bi rastî navê min Mihemed Seîd Mele Seîd e weke navê ê resen ê fermî. Min xwest wextê ku ez Nivîsandina xwe bi kurdî binivîsînim xwest ez navekî kurdî hilbijêrim. Min rabû Ciwan him navê lawê min e û Ebdal jî navê bavê min e. Min navê her du hilbijart û danî Ciwanê Ebdal. Yek jê nav kurdî bi û yek di jî navê ez hilbijêrim ew jî nêzîkî malbatê bi malê bi. Baş e, gelekî baş e. Baş e mamoste ez dixwazim yek pirsê dest pê ke cem te de dest pê bikim. Min got 45 sal temeneke pir dirêj e, xizmetekî te gelekî dewlemend heye. Her temaşevanê ku me temaşe jî dikin te nas dikin. Lê ez dixwazim dîsa vê yekê bêjim. Gelo te çawa pêvajoya nivîsa helbesta kurdî dest pê kir û te kengî û çawa te dest pê kir? A rastî nivîsandin û çi hilbijartina çi karekî be heger destayî be heger Ramanî be heger em bêjin afirandî be di zaroktiya mirov de di sîpandiya wî de xortaniya wî de lê tê xuyanê kirin. Ez weke kes min ev beş hilbijart a afirandinê a nivîsandinê a xwendinê li cem min çêbû belkî ji ji em bêjin ji wextê ez sîpe bûm û vê dawiyê hanê wextê ez bûm xort jî min dît ku ez karim Di vî warî de ez karim gavekê bavêjim weke êşek mî hebûnî, weke ez eziyekê hem wicûdî yanî eno ez xwe bidim pênasîn û bidim naskirin, xwe şirove bikim, xwe em bêjin weke kesatiyê, şexsiyekê bidim xwe, xwe bidim pêş. Ji ber wilo ev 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 çikaha mir çêbû. Pêşî xwendin bû, wextê min xwend Min dît wek ew tiştê hanê li cem min jî hene min rabû ya tiştê min dixwend min dî ew heqê wî ya em bêjin mafê wê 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 babetê ya wê mijare a ê ez dixwînim temam nedayê min dixwest ka ez karim ji ser zêde bikim ya ez tişkî berfirehtir bikim ez belkî ji vê vê çêbû hem yek jê Wek kesayetiya xwe ez bi hebûnê bikim, hayîna xwe hem wicûdî û a di da jî ku ez rêkê bibînim di vî warê ha de ku ez karibim xwe bidim nasîn, hêvî û êşa xwe bidim xuyanêkirin. Ez weke rêkê ji xwe re bibînim û ez karim xwe pê bidim nasîn. Ev a xwendinê bû û a bi taybet jî a nivîsandinê bû. Ro bi ro zêde bû û weke tu dizanî Di eger te qala 45 sala kir ew berî wê jî çêbûbû belkî bi çend salekî min dixwend min tiştî wilo biçûk ji xwe re dinivîsandin lê wek kesatiya min tenê min ji xwe re dihişt lê piştî wê min dît ku wela tiştekin min pêşin hevala kir weke em bêjin di wê demê de em bêjin sala 75 û 80 salê 80 ê babelîsika a borî. Û di wek em bêjin civakek teng de, wek em bêjin civaka me ya Rojava ya bi taybet a Dirbêsiyê bi xwe bajarê Dirbêsiyê teng bû di mijarê ê xwendinê û nivîsandinê û afirandinê de. Û min xwest ez wilo vê gavê bavêm lê min wê tengbûna xwe dî heta derfet hat em bêjin belkî piştî sala notî bû. Not û çara bû, not û pênca bû, neh piçkî em bêjin rejîmê wilo wek derfet da ya wilo çavê xwe girt çikê me kurdî derketin berî wê min bi erebî dinivîsand, bi zimanê erebî min şano dinivîsandin, min helbest wilo ê ê em bêjin ê xurû min dinivîsand ê ê serbest yani ne ê ê em bêjin ê bare û ê klasîk û ê kêşe û wêje yanî ê mewzûn û ê wilo xafiye. Beşekî wilo bû. Lê di piştî not û di da û not û siya de bela kovar çêbû. Kovara a Gurzegul çêbû, a Zanîn çêbû, çalakî çêbûn. Wê wextê me xwest em xwe bidin xuyanê kirin. Berhemê me kurdî tune bû, tiştê hebû malane ne, zimanê me yî taybet ê mala yê herêmê yî. Ew çik tune bû, me re bû tiştnî xwe yî kurdî. Bi borî tiştê xwe erebî me kir kurdî me dî me pelixand a rastî. Li ber ne li gor her do her do çîka bû. Rabû me hê cexwehînî em zimanê kurdî kir û nivîsandina kurdî û 4-5 sala de me berhem jî rabû bi kurdî nivîsî. Baş e mamoste her di nava axaftinê te de mijara xwendinê derbas bû. Gelo me besa te ji xwendina dibistanê bû? Na xwendina me a fermî ye nîv sereyî yanî bekalore di sala qediman dibûn em nestend. Yanî kefaa û bekalore nestend. Lê xwendina min taybet a a xwendina xwendin ciya bi erebî jê re mutalaa. Yanî ji wê ji wê ji wê pir ji wê çêbû. Min pir pir xwend. Yanî ez bê belkî pirtûkê dinyê gişî bixwendin û ez pir bandor bûm bi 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 wêjeya a Grîqî a Yûnanî bi taybet şanoyê wan ez pir pê bi bandor bûm û ca nav nava dikişîn yanî xwedê xwedê qala Eurobîdis dike û Sofoklîs dike û vana nav ca nav hev tê Shakespeare tê Molière tê Şirîdan tê û ca nav nî mezin û Brecht û pir nav ca tê cekekî dikişîne destpêka min şano bandor li min kir û min pê di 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 salê 80 de min di şano nivîsandin. Yek jê bi navê Layîs û Hîpolo bû û yek jî bi navê a Qere Gêtran bû. Wêja Qere Gêtran bû. Min bi vî vî rengê hanê bi çêkir zimanê erebî. Baş e mamoste ez wê bibêjim. Hilbijartina te ji van mijarên çîrok û helbestin di nav bi zimanê kurdî di demekê de ku zimanê kurdî jî qedexe bû, tirs hebû jî te çima ev rê bi taybet hilbijart yanî bi zimanê kurdî? Belê ew destpêka min dikare bêje bi erebî bû wek xwendina min jî bi erebî bû me got me got mutalaa min xwendina min pirrî bendor li min kir min digirt yanî min dixwend tişt li cem min diafirand û nûskarim ez jî wek wê wek wê bêjim wek wê çî bikim. Ji vê rabû me ev me dest bi nivîsandina wilo kir weke ji xwe re. Yanî û belkî di dema wê de weke em em bêjin herêmiya me û civaka me teng ew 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 wilo ew çîptir nebû em bêjin alîkarî ya xwendevanî ya piştgêrî me ji xwe re dinivîsandin wê rokê em ê çap bikin. Piştî not û pênca wan û not û notî hetanî berî du hezara ev tiştê hanê hat afirandin. Yanî xwendina me pêşî me dixwend bi kurdî lê me nizanîbû tîpê wê tevî çika me ya dibistanê me latînî xwend îngilîzî xwendibû me lê kurdî dawiyê hat afirandin wextê piçkî derfet çêbû lê pêşî bi erebî û ew erebiya ha jî him çîrok bûn û şano bû û helbestnî wilo gotarî bûn yanî helbestnî ez bêm wek wek min got yanî serbestî bû xurû bûn. Baş e mamoste ew ew dema te dest bi nivîsa bi zimanê kurdî kir tu beriya wê fêrî zimanê kurdî bi taybet bû te pirtûk xwendin te behsane kovara kir tu diriya kovara re fêr bû yanî mamostekî wisa taybet tu te fêrî ziman bikir. Helbet rast mamoste ew tiştekî wilo taybet belkî tune bû lê me cegerxwîn dixwend. Me strana godarî dikir. Yanî belkî em xwe dikarik bêje ev em bêjin nifşê me bandora a pirî wan li stranê li wan hat. Belkî yanî ne xwendin e, xwendin ji ber pirtûk wê wextê hindik bûn û eger hebûna jî pir lawaz bûn di di hebûna wa di jî û di nivîsandina wa jî di û di hinek zimanê di jî yanî tişkî me sereke li cem me hebûn. Cigerxwîn bû. Piştî wê sala 85 wan hinek pirtûk nî em bêjin ê Bêbihar derket, ê Seydayê Tîrêj derket. Ne hinek pirtûk li nav desta çêbûn. Piştî em dikarin bê şerê ê bendafa Xelîc em bêjin we tişkî wilo ew hebikî derfet çêbû. Tiştê Kurdî derketin, kovar derketin, şevbihêr derketin. Derfet çêbû ka werin tişkî wayî kerem kir. Wê wextê me ji xwe re wergerand, me dî wergerandin têra me re nake divê me re resenî bi zimanê ziman binivîsîne. Ji ber wilo em çûn çend çalakiya a rastî xwedanê xwedanê dima û ji fedya û ji hevketinê ji hevketina hevoka me bi erebî me diguherî. Bi zimanê ma Kurdî hevketî dihat. Wê ne wek wê wateya. Ne wek wê divê de cem re bû nig em wek bêjin me nig xist ser zimanê Kurdî me xwest em wî jî binivîsî. Lê dîsa jî yanî zimanê erebî jî dîsa jî dev ji me negeriye. Îca wextê me bixwesta em pişkî binivîsîn bi erebî binivîsî bi erebî binivîsî Kurdî binivîsî Kurdî binivîsî. Îca ji ber wilo me bêjin Şano me bi erebî nivîsand, çîrok me bi erebî nivîsand. Vê dawiya han piştî salê 2000 a û ya em bêjin berî wê bi du sala me bi kurdî îcar rabû helbest jî nivîsand û me çîrok jî nivîsand, çîrokê ê wilo. Îcar li vir di kêşe hebûn, di tirazû hebûn. Bi zimanê kurdî me dinivîsand me êşiya xwe pirtir tê dixuyanê dikir. Eger bi erebî me binivîsanda me çi bikiraya weke tiştekî civakî me dinivîsand, tiştekî cîhanî serasereyî civakî bû yanî amûrê civakê çîroknî yanî di çeva cîhaniya a fire de bû lê bi kurdî taybetmendiya wê kurdî zêdetir bû weke hêvî weke êş û hêviyê gelê kurd. Baş e mamoste Di nava xebatên te yê helbesta bi kurdî jî nivîsa bi kurdî de tu kes wisa di nava wêjevanê kurd bandorekî wî li te hebû ku te bikaribû riya wî jî bişopînî? Mamoste me belkî min ji te re got ew hey hey a cegerxwîn li me hebû lê min ew rêz nehilbijart. Ji ber ew demek bû. Demeke şoreşgerî bû, raperînî bû, digot rabin. Keçino serî hilden yani ev tiştê hanê piştî sala notî wan yani yekî ji niv dibêje ka rabin wek pilinga bin û şêra bin yani ne ne dema wê bû. Îca bendûra belkî a strana pirtir li me bû stranê ê evînî ê welat em bêjin lê nayê wê wateyê ê me ê welatparêzî ê civakî wa me nenivîsandin. Baş e mamoste eger em bibêjin tu helbestekê dikanî ji bo temaşevanê me bixwînî pêşkêş bikî? Belê. Helbestê a rastî ez helbesta a weke berhemê me weke cem me xelekek heye xeleka a min navê kirî xeleka zêrîn 15 hejmar me anoka amade kirine min çap kirine ji 2018 hejmara yek heta 15 heta 15 vane hanê ev rista a Helbestê ê tirazokirîne ê evîndarîne ê stranîne yanî giş şixulê lê em nabêjin pirtûka yekê bi seranser welatparêzî yê ser Newrozê yê ser şoreşê yê ser rabûnê yê ser çi erê wilo yê. Îca ez yekê ji te û beşek li cem me heye ê serbest in ê xurûn e kêfa min jêr tê ez ê yekê ji te re ji wê bixwînim eger derfet hebe. Li gor dilê we bi yek jî hema wilo vera em bêjin ji pirtûka me a navê wê ronî û germ e. Ev pirtûka hanê sala 2002 me wê derxistibû. Nav hevala de lê em karin tişkî din jî wilo bi sereker jî bêjin. Ew saziyê wilo ê ji me re çap bikin tune îca tuxtê tu çap dike ji 50 heta 70 Kêm cara digihê sedî yanî hertib ev hejmar in, didin ê dora xwe, didin ê çika xwe ew jî ji ber wilo hejmara vê vê pirtûkê wilo yî. Êlî Yeman. Ber bi ku ve diçe lîrandina min î têr, lorandina min î hevgirtî, êlî yeman têlî tew têlî. Heyfa min e tême şikandin wiha erzan belav dibim, deka bibin mêvanê sibe û ku da ku bigon bikin nîvroja û stewrbûna yekîtiyê tiliyan vejînin û stewrbûna yekîtiya tiliya vejînin da perçebûne hilçinînin ji darên çiya. An pencerê xwe vedin di xaka dilê min de. Bêjin bi min re êlî yeman em jî neman jî yeman em jî neman jî yeman. Baş e gelekî sibe ez tê bîra te mamoste te kengî nivîsandin helbest bi taybet? Heger bê yanî 2000 û 2001 di wê de wê demê de. Wê demê bûyerek bi taybet bi te re çêbû te xwest binivîsînin yan jî? Çîro nivîsandina me a te anî çawa ez dinivîsînim te yanî pirsek wilo giring kir. Li cem me ne ne wilo li cem me her tim nivîsandin heye. Her tim heye. Her tim heye. Ez serê ez serî yanî te bêjin malka ewilî xêza ewilî zatînim ê dil dû wê li gol wê ristê wê ristê derin. Yanî ne bendorek wilo tenê. Ji ber hero her dem li cem me nivîsandin heye. Ji ber wilo her tim dikeve çarşefa a em bêjin hêza ewilî, nêrîna ewilî. Ji ber hingî ez pirî dinivîsîne nizam kîja eger bûyerek wê heye, bûyerek wê tune. Mamse her dema tu dinivîsînî tu dixwazî bi tena xwe bimînî di nava xwezayekê de yan jî derdora te qelebalix hebe jî tu dinivîsînî? Li cem me ev tişt tune ye. Yanî wek hinek hene wilo wek em bêjin ji xwe re restekê çêdikin, teqsekî çêdikirin û divê wilo wilo. Na li cem min ne wilo ye. Bi serê sibê radib tiştekî ji tînim bîra xwe, tişkî dibînim dinerim li tişt wê li gor wî tiştê hanê a dilê xwe dibêjim. Yani tiştekî derve belkî ne li ne rasta hev bijî. Yani dengekî ez karim ji xwe re bikim awaz ew awazê te xweş in min bêriya te kirî û ez pê derim. Ev dengê hanê dengê û gel dengê welat û rabin û xweşî û divê em tiştekî yani her tim wayî li cem min. Ji ber min bi raştiyê weke karekî afirandî. Ez ne li bende helbestê me. Ez helbestê ez diafirînim, ez wê dizayîn dikim. Baş e mamoste çima te tenê di rêyek tenê ne hilbijart? Te dî ana gelek kes tenê di warê helbestê de dixwazin xwe bidin pêş û lê diyar e ku pirtûkên te, berhemên te yê çîrokê jî hene, şano jî heye, wergerê heye. Çima ew xweste ber xwe ferek kir? Ev jî spasiya te dikim. Bi rastî pirsek giring e. Belkî yanî rola wê li nivîskar wê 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 hebe. Wî da wî da. Ji ber çima Çima ev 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 şano û çîrok û û helbest û gotar gotarê ê weke nêrîna wek çîka di pirtûka de çima min dî ew tişt li cem me heye. Ji ber weke me anoka got nivîsandin li cem me wek bûye karekî divê ez afirandî divê ez bikim. Ca ev tiştê çi tê bîra min ez dikim. Belkî tiştê ji min filitiye ew raman e ew raman jî hingî dema pir jêr lazim e belkî. Me me li min derbas bû ya nehiştî ez bi rişma wê bigirim a rastî. Em bêjin ev cûreyê nivîsandinê bandorê li nivîskar dike. Ji ber çi ew li cem wî heye çima dinivîsîne ji ber li cem wî heye. Wextê cem wî tune be nanivîsîne. Rast e. Bes çi bandorê lê dike nema tê nas nasnama wî tê windakirin. Tercüme fêm. Yani tenha kar kabe nivîskar ê nivîskar belkî em bêjin kesek helbestê tenê binivîsî dikare du berhemî wî şirove bike û jê jiyana wî û hêviyê wî û daxwazî û êşî gişî serrast bike. Em bêjin du pirtûk e. Bes wextê bû 50 pirtûk dema zanî ka tê çawa wî hilbijêre. Yani ez vê tişkî dibêjim jî cem e nivîskarekî pir mezin heye. Îbrahîm Mehmûd silavê me jêr e. Ez belkî dê pirtûkî wî hema serî sed derbas kiriye. Lê çi dîrok nivîsandiye, civak nivîsandiye, felsefê nivîsandiye, roman nivîsandiye, çîrok nivîsandiye, helbest nivîsandiye. Heta anukat ahwilo li Google xîne tu çi du gotara li ser wî nabîne. Ji ber bi wî çi Tu nizanî ji kî alî tê bêyî. Carna ez pir carî vê dibêjim wek wê strana Mihemed Şêxo lê lê ê me nizanim ji kî alî bê bê. Yani tu nizanî tu çawa. Wî nerx nerxandî bike, wî biqeyimîne. Ji ber pir cûreyê wê hene. Ez jî di vê warê harê de ez ketime vê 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 çikayim. Çîrok jî min nivîsandî bi her do zimana, şêwa şano min nivîsandî bi her şêwa her do şêwa. Helbest min nivîsandî, helbesta nûjen û a û gotar me pir nivîsandine. Me li cem me lêkolîn jî hene. Lêkolînek mezin bi zimanê erebî heye yek heye Tecelliyat el-Werd wel-Fakihe fil-Ughniye el-Şe'biye 400 rûpel e 440 rûpel. 2010 de ala esas me biqediman da wezareta a Theqafê a Sûrî. Kitêbek lêkolîn li cem me heye ser Mirinê û veşartinê, El-Mewt û Tuqûs ed-Defn, ew jî pirtûkek dora 340 pelê min daye berî salekê, berî dikaribê ji vê payîzê min daye şilêr ya ew elesas çap bikin û piştî ev bûyerê hanê min zaka wê çi çi bi. Yanî ev cûrek giş min min hilbijartin. Ji bo wilo tu nik dikaribê ji ka çi ye, ew nivîskar e, ê nivîskar e. Nikarin têkevin hestî wî û ew rexnedarê em bêjin ê lêkolînerê ê wilo giranbiha li cem me ke texesus em ê bêjin ewlo beşekî hilbijêre têkeve berhemê kesekî wilo şirove bike. Tişkî din jî li cem me heye pirtûk tên çapkirin bi taybet va deh salê va 12 salê dawî de û bi Alîkariya va saziyê me çêbû û bi alîkariya em bêjin bi xwîna şehîda, bi vê berxwedana çêbû, vê şoreşa çêbû gelê Kurd da him çek li alîkî him çekê ê em bêjin xam û pênûs jî li alîkî ev riya hanê dan pêş. Lê belê di vê di vê gumguma ha de di vê bêjin vê germayê ha de germaya a nivîsandinê û a çapkirinê wan xwendin kêm bû. Û sedemek din jî heye kêmbûna xwendinê ya çi ev Facebook heger em bêjin ev YouTube û ev çikê hanê ew jî bandorek mezin li nifşê me berê kir. Û tişkî din jî ew pirbûna hanê. Yani yan ka pir em bêjin her înê li cem me îmzekirina pirtûka heye. Tên het bînî tê bixwînin. Tê deh rûpela bîsî sî rûpela bixwînê minik pirtûkek din îmza wê çê tê bixwînê. Ji ew bên komeliyek pirtûka çêbû Rexneyê. Lê te te bejna ê tu dixwînî tu bejna wî nas dikî di wa bîsî rûpelê te pêşî xwendin tu dixwazî kar nas bike nû çî wî heye çî wî tune. Baş e mamoste ez vê jî bêjim ez derbasî pirtûkxaneyê te bûm gelek tiştên balkêş tê de ne ew hejmara pirtûkên mezin te di nava çend sala de ev qas pirtûk anî te li vir kom kirine. Rast e ew dikarim wilo tişkî tenê bêjim tu karekî bikî divê alavî wî hebe. Wextê me dî tişt li cem heye ez ez binivîsîm babile divê ez alavê wê bînim. Min xwest ez bixwînim. Îca xwendina ye xwendin xwendinê kişand. Me dixwend nav nî dihat. Min dixwend nav nî dihat. Wekê min jî ez dixwazim pirî bixwînim û her tiştî nas bikim. Ji ber Tu çi karî bikî divê tu her tiştî wî nas bikî. Bingeha wî nas bikî, kesayetî wî nas bikî, asteya wan nas bikî. Ev tiştê hanî hişt li cem min hezkirina danheva pirtûka. Wek pirtûkxana min belkî sê çar 5000 pirtûk tê hene. Ji sala 75 di min dayî hev. Tevî va salê dawiyê jî Kirrîn min net kirrî ji ber cî li cem min zora min em dîsa min ka dikirin ji ber ew hîna ew mereqa a nûdanheve xwendinê û tişta heye wilo tevî li ser kompûtera li ser pirtûkê elektronî hene belkî her du roja ez pirtûkekê davêjim jî ez xelas dikim lê a kaxet dimîne. Çapkirî dimîne bihna wê çikaya pirtir pirtir e. Ca ew hezkirin jî li cem min çêbû ez pirtûkxanê jî ez li dora min bi pênûs li dora min bin kaxet li dora min bin ew ya dihêle ez binivîsînim û min hînî nivîsandinê dikim ku hîna jî ez berdewam bikim. Baş e mamoste ji ber. Berhemê te gelek te li vir çap kirine. Ez dixwazim wan berhema te yekemîn te kîjanê çap kir û li kur bû kî te re bû Wek pirsa te mamoste pirtûka min yek a min derxist ew rastî çîrokinî bi zimanê erebî bûn sala not û niha 1999 bi navê Tetîru ufuqen min meter difire li asoyên baranê. Ev ya hanî sala 1999 min li Şamê çap kir. Bi muwafeqa Wezareta Wezareta Weşana a Çand û a Sûrî. Bi taybetî pirtûkê me erebî gişt yanî em bêjin erêkirina a Wezaretê Îlamê û a Îtîhad Kutab û a çapkirinê ev. Ev ya hanî a sala ewilî di wê çikê din. Ew ê demê te ser hesabê xwe çap kir? Gerek her tiştê me ser hesabê me. Ji ber di wê demê de em bêjin di not û çara di not û pênca di me dest bi xwendinê çalakiya kir û çûn û hatinê ka çi berhemê te heyî lava pirtûka me amadeyî me rabû li vir me wê çêkir li Şamê me çap kir li metbaa Yazicî ez ê belkî wextê me çap kir. Ev pirtûka min yekem bû. Piştî wê Cedan Hava pirtûka min a helbestî a Tolaziya Dil min jê ev du hezara di min vêya çap kir. Ew jî helbestê min ê em bêjin ê stranî bûn, ê wejeyî bûn, ê evînî û dildarî bûn. Û ez eger derfet hebe ez ê çîrokekê ji te jê bixwînim wê hey wê xweş be. Me got ev ya sala du hezara û a çîroka bi erebî not û neha de bû. Me got helbestê wê bi sê şêwan e, em bêjin evînî ye û civakî ye û welatparêzî ne. Her tim ev tişt yani. Ez yek evîndarî ji ser bixwînim ez wek kes. Evîndarî. Bi evînê ez evîndar im. Ew agirsar e û carna germ e. Min dişewtîne, dikewîne. Çend evîndarê çavê yar im. Min dide ber pêlên deriyên kûr yan stêrkên li ezmanên dûr. Tenha sed kulê dilê min difûr. Bê ser li yarê digerim. Wek siya min dûmim mêzînim. Divê ez wê yarê bibînim. Ji nû ve ku xwe pê derînim, yara xwe hemêz kim û vemirim. Yarê li ku ye aho dîlber, vê viyanê xuya kim ji ber, dil vekim û diyar kim du ser, pê revîr û tolazî û şerm. Evîndar im ez û ez ev im. Bê evîn najîm, boş navêm, mîna jehra şêrîn vexwim, bi arekî sar an bi dûkî nerm. Baş e. Gelek spas mamoste. Baş e mamoste dema tu pirtûka wisa çê dikî çap dikî jî misal em bêjin qalibê wê tu ji xwe re wêneyên datînî yan kes ne hene di vê mijarê de bi te re dibin alîkar? A rastî pirsek nerm e û wek divê Pêkenokî. A rastî ez pirtûka amade dikim. Ez bi kirî kar jî ji xwe re wek kar jî ez ê xwe jî wê hevara jî çêdikim. Ev 20 25 sal ez wek derhênerê pirtûka serrastkirina wan. Bi her du zimana? Bi her du zimana ne mamosta wek pirtûkê amadekirinê wek em bêjin îxrac û tebûn û ew çîkê hanê afirandina wê û Serrastkirina wê ez dikim. Îca ê xwe jî çêdikim û ê hevala jî çêdikim. Weke berge, weke qab, weke naveroka wê ez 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 serrastiya wê dikim. Baş e mamoste pirtûka te siyem kîjan e îca pisiya helbestê te? A siya a siyem ew jî helbesta nûjen bû. A helbesta nûjen. Pêşî çîrok bû û dawiyê helbesteya a em bêjin a a anuka em jê xwend a di jî a Ronî û germ e, helbesta a nûjen e û ez hebikî serê xwe pê hildidim ji ber nêrîneke helbestê nûjen bi şêwekî ne tiştekî ne. Eger derfet hebe ez karim ê yekê jî ji te re bixwînim û baş be. Keser, Ey keserên min î taybet, kengî hûn ê ji min bipejivin, qe ji kevirê arbeşkê hilpekiyane an ji qefala payîzê hilpekiyane, ji dîwarê bendewariya dereng zayîne. Ey keserên biçûk û mezin tev, tev hêsir û azarên sar û germ, bi rengê aştîxwazên pîrozî hûn cotek kevok difirînin. Di kêlîkê de dibin baran û li zeviyê yaro dibarin havîngeh û li zeviyê yarê dibin havîngeh û di kêlîkê de dibin berf û li gasîna yaro dibin rondik. Ey keserên şêrîn çi sert û çi nerm mêvanên xewnên min ên nîvco yên dawiya şevê têne serdan Qe hûn ji min in, an hûn diyarî ne ji yarê, an beravêtiyê soz û pîrgîbûnê ne. Ji hezar hêvî û omîdên li rijî keliyan e, ji berê de li demê her carî dimeyan û ji evîna dilbijokî diqijilîn, ey keserê bûne perçak ji min, siwar bin, li gemiya xwe siwar bin û hefsarê demê bi ser min de berdin. Gelek spas mamosta. Hin mamosta hemû pirtûkên te ber dilê te şêrîn in lê ev taybetiyek wê hene. Belê rast e. Ji ber ev helbestî wêneyî wêneyî helbestê tê hene. Ne me wek mînak wêneyê helbestê tê hene bi şêwekî nû rengekî di yanî afirandiyê û wilo bi erebî jî li cem helbestê hene yanî belkî ji te dibêjim divê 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 Di va deh di 15 salê dawiyê de li ser Fîsbokê belkî 4-5 hezar min nivîsandin yanî bi navnî hinek diyarî wek kesayetî gulê min dora hezar hebakî jêr rûkenê belkî min dora sê çar hezara jêr nivîsand. Û wana hewlo yanî ez li wana hesibînim berhemek. Eger derfetek hebe dîsa yek din jî ji te re bixwînim. Baş e mamoste beriya tu bixwînî ez ê pirsekê ji te jî bikim dixwazim vê mijarê. Eger mirov wisa bibêje bi kurd mirov bibêje gelo mamoste ciwan heta niha çend pirtûkên helbesta bi zimanê kurdî nivîsandine hejmara Mamoste me got ji ber terî gelek hatine nivîsandin pêşiya me. Wek xeleka a zêrîn min 15 hejmar min rêz kirine. Ew di salên cuda de te dest pê kiriye mamoste. Na diva diva dikare diva dike deh 12 salê dawî de. Dawî de. Lê berî wê me got weka tolaziya dil bû du hezara di û a roniya ronî û germê 2002 da di 2004 bi borîn evana bû. Îca di ber ew em bêjin çîrok me bi erebî çêkir. Berhemê te çîroka bi her du zimanan çend heb te çêkirine? Mamoste ê min yê erebî dora heft hejmara ne û du hejmar jî 2018 de min derxistin bi kurdî. Bi kurdî yanî heft bi erebî di du jî bi kurdî. Berê rast e û yek jî me amade kiriye ew jî li ber çapê ye a kurdî ye ew jî. Şanoyê min şeş şano ne. Yek kurdî ye û di dê dijî hene ew jî li ber çapê ne ew jî bi dayê wan wê çap bibin. Şeş şeş şano ne bi zimanê erebî ne wek me got ew jî bi taybetmendiya a wek em bêjin erêkirina a çik bûye. Serçav. Em ê herin. Adî her. Ne müşkile ye. Adî. Te xelas kir ez ê bersivê bidim. Ne? هو خلص الجواب انت هلا اذا بدك تساله او شيء. Yalla tişbêne. Minî dengê wî hate bû cewab min got wê bêje miştexile. Adî ye. Wa dibîne. Baş e mamoste ez dixwazim vê yekê ana bêjime. Hemû pirtûkên te ez kanim bêjim ser hesabê te hatiye çapkirin? Hey wilo ye, ev hebûna me ye, têrbûna me ye, ji ber ku me nivîsan divê em derxînin, îca ew malê dinyê ez ê belkî ne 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 ew giring, giring tu vê tiştê xwe karibi derxîni. Ji ber vê va va heşt salê dawiyê saziyê me çêbû, em spasiya wa dikin ji dil, eger em bêjin Yekîtiya Nivîskara ji min re pirtûkek derxistin, em bêjin a Roşenbîra pirtûkek ji min re derxistin. A Şilêr di pirtûk ji mir derxistin, yek werger bû, yek çîrok bû, yek şano bû, em spasiya we dikin. Ez belkî asta me pîvanê ne ne ew lê yek çel cebî hev karibe derxîne. Rast e. Berê jî gotine wêje nan nade lê hêzê û rûmetê serbilindariyê dide merov. Didi malbata merov, didi gelê merov. Tu çi miletî nas bike, tê pêşî tê wêjeya wî binere. Ew wêjaya hane îca wela filan derxistî, filan der alîkariya derxistî na. Bûye a wê bibe a gel û ev ya ha ez ê belkî ne serekeyek divê li ber ber nesekine. Berhemek te çêbû dikare bi derxîne, çap bike wê pir baş be. Kêm hindik ew ciya dibîne ji bo demê ku karibe îca Ji te re qapan bike, ji te re kêşe bike û çiqa baş e li gor a cîhanê ya. Lê divê bi. çapkirin, bê derketin. Baş e mamoste di van berhemên te nava 45 salan de ger mirov bibêje mamoste Ciwanê Ebdal ser tiştekî poşman bûye? Na, ez poşman nebûme. Ez ê belkî poşman bûna min divê hîna em karîba berhem derxistana, hîna em çalakî bikirana, hîna em xwe bida pêş. Belkî ev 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 tiştê hanê li cem min heye. Lê tiştekî dê li cem me tune ye. Ez ez gazina nakim ne ji saziya, ne ji xwendevana, ne ji wê tu dinivîsînî ji demê re. Û ev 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 Wêje di civakê de û di dinyayê giştî de kêmî daha ji civakê pê mijûl in. Ca me re bêje walla ka me re naxwînin, ka walla me re em bêjin nerx nakin, walla me re rexna nakin, neha ne wilo ye. Tê tiştê xwe binivîsîn û bide vê vê kesê hanî dibînî ji demê re Tiştê tu bigihê di jiyana xwe de wê pir pir xweş be û di peş pêşerojê de piştî çûna mirov jî dimîne berhemeke ji vî gelî re û ji vî ji vî kesî re. Baş e mamse ev helbestên te nivîsandinên te danin tu hunermendekî ji bona ku strana bêje? A rastî wek dibêjin ez nizanim xwe bidim bisewiqînim. Berhemên li ber destê me ne hinek hevala hinek stran e bes ew bi Ne bi wê bi wê vê ke pirbûna hanê hene strane hinka strane awaz kirine û pira jî em bêjin soz dane di vê dawiyê de bes hinek hene yanî em karin bêjin heft heb deh heb heşt heb ev tişkî wilo hatine saz kirin. Mamoste di nerîna te de guhdana civaka me ji bo wêjeya kurdî, zimanê kurdî heye di van piştî şoreşa ku çêbûye? Spasiyeke mezin ji vê şoreşê re û ji vê germbûna a xwestin ji sifir em ê bêjin cemetin ji sifir dest pê kirin em gihan astê bilind. Pirtûkê me hatin çapkirin, çalakiyê me hatin lidarxistin, alîkariyeke mezin pir çêbû. Tişkî wilo jî ez karim ji te re bêjim anûka heger em bêjin heqas nivîskarê me hene. Çi helbest bi çi çîrok bi û bi taybetî roman. Dikarî bêjî di va deh sala derketî. Di va bi taybet taybet heft heşt sal çêbûyî neh fişek neh çêkirî. Ji ber dijmin her tim her tim li serê li serê gile gel dixist li serê kesa dixist ino tişkê te tune yê û û ev tiştê hanê ev çi yê û tiştê te erzan û vala derdixist. Lê vê şoreşê hişt ku her tiştê te dikare derxîne û pir tişt hatin afirandin a rastî hiştinnebûnê. Ez pir kesan nas dikim di va her heft heşt sala de tiştên xweş nivîsandin. Çi çîrok, çi helbest, çi awaz, çi yanî em bêjin wilo vejînek vejîneke mezin di wêjeyê de çêbû. Bi xêra vê rêveberiya xweser bû, bi vê rêveberiya a çend û hunerê bû, bi vê Piştgiriya a em bêjin a milet û a a a xwîna şehîda û vê berxwedana hat kirin hişt mirovê me rey kurd ku serbilind be û nikare tişta bêje. Erê kêm e tu dibînî lê ew ne kêm e. Dijmin ji te dibe kêm e kêm e tu dibî erê wela kêm e nêrîna wî hiltîne lê nêrîna wî şaş e. A te heye li cem te heye lê derxîne dibe tiştek. Baş e mamoste ez wê bibêjim di carinan wisa gelek bernameyên min çêbûne min gelek cara bi helbestvanan re behsê kiriye hinek rexneyên wan hene. Dibên kurd qîmetê helbestvanê xwe wêjevanê xwe nizanin dilê wan pir diêşe dibe ev dibe asteng ku mirov binivîsîne gelo di nerîna te ez dixwazim ji ber heta niha di bernama min de kesayetiyên wekî te 45 sal û evqas berhem Pirs ji bo min girîng e bersiva wê. Mamoste ez ê belkî dikaribê çi ew pîvana halê meribê ji wela ka me naxwînin. Tu tu xwe dixwînî, tu hevalê xwe dixwînî heta tu gazirê bikî ji gelê. Yanî wek ez ez nivîskar û ez mijûl im bi xwendinê û nivîsandinê. Ma gelo ez dixwînim ê hevala? Çima ez ez naxwînim û ez ê çima hûn ê min naxwînin ê min tenê hene. Na bixwîn. Û li vir tê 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 bê xuyanêkirin wela civak dixwîn naxwîn wilo nayê his wilo nayê pîvandin. Ji ber an û ka jî di peyva pirsa tu çû de jî me got nivîsandin ne ne di rojana xwe de ye. Ji ber civak pir mezin e. Hestiyariya wê pir heye, dîrokî yê, civakî yê, felsefî yê, em bêjin kevneşopî yanî wek wek esatîr, wek em bêjin mîtolojî, mîtolojî yanî her tiştê tê heye. Ew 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 yekî rexnedar ya nerxedar karibe va vê çikê vê çikê hilbijêr belkî em negihane wê astê ji ber em bêjin ezmûna me yê nivîsandinê di va deh sala de belkî em bêjin hindik e nih me xwedî ye nih em bêjin ev sazî dî ye îca em em têxin stûyê em bêjin xwendevan tune ne rexnevan tune niza çi tune na belkî pirsek di jî digot Bersiva wê ku dem hat lê ev nê enternet û fîsbok û wa ew jî nêre lê nivîsandin heye û xwendevan jî hene û xwende jî hene lê lê nikarin ji te re nerxandinek wilo bilind bidê. Em ê tişkî dibêjin yanî zarokê biçûk em şekur dixwin em giş şêrîn e bes la zarokê biçûk dibêje ka filan şekrî ji ber Mijê wî, mijî wî pir tehma nas dike. Bes jêr vê şirove vek nizane. Ev jî weke tişkî afirandî nivîsandin û afirandin. Her kes nikare ji te re bêje wela erê xweş e bes nikare ji te re şirove bike heveya hanê xweşiya wê heqasê bihin bihin giş heye bes lê navê bihna heye. Rast. Nikare wê bihnê gişî ji te re rêz bike. Êca ew dixwazin di çarçoveyekî vî warî de çêbikin ku Ji bilî mijara xwendina pirtûk û berhemên wan, ev e ku dema ku sax e, kes behsa wî nake, jiyana wî napirsin. Lê piştî ku koçên dawiyê dikin, nih êdî dibêjin filan kes berhem û qedr û qîmet jê re tê çêkirin. Ez ê belkî ev tişkî normal e û tiştekî hewane ye. Ji ber di jînê de, di dinya giştî teqrî hene lê hinek hene dibin sereke, dibin nimûne, dibin karîzma wan heye di jiyana xwe de vî tiştî distînin bes piştî dimirin belkî wê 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 tiştê di jiyana xwe diste ne li gor wê be. Ev ya karîzma ki demî ye. Gazincê Cegerxwîn hebûn, yê Doktor Nûrûdîn Zaza hebûn ji bo van mijarê vî rengî. Heta hunermend Mihemed Şêxo Herem Qamişlo ne. Rast e. Ne me got hinek dibin nimûne û hinek dibin ca dikevin pişte pêşerojê. Min nayê wê wateyê nû hinek tiştê wan hene û hinek tiştê wan tune ne. Dikeve yanî dikeve pêşerojê, dikeve em bêjin kêşe û tirazoya pêşerojê bê nerxandin. Hinek hene di jiyana xwe de û hetanî piştî mirina xwe jî em bêjin rola xwe û çika wan wê berdewam be. Lê hinek jî yani civaka de demiyê gişî baya. Civa di jiyana xwe jî de û pişt jiyana xwe jî de ev çika. Lê vê hane di nab gerek ji û pirsgirêk ji nivîskar in wan yani wê dawiyê wa bi wê ne wa bi na tu jiyana xwe bik û nivîsandina xwe ser a xwe bik dimîne ji pêşerojê. Paşa mamoste her dema me kin jî dibe ez dixwazim di pirsên zûrtir ji te bikim. Ev ev pêşketinên ku di warê ziman û wêje û helbestê de hene min got tu wisa rexneyekî te li balkêş heye ji bo van pêşketinên ku çêdibine? Erê, belkî em bêjin ne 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 di riya çapkirinê de çapkirin tiştê hat ber destê wan wê çap bikin û ew belkî ew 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 em bêjin tirazoya li cem wan Çi tê ber destê wan çap dikin. Li vir dimîne dimîne ê nivîskar. Ew çiqwa kare xwe pêş xîne. Çiqwa mirov çiqwa zane bê û afirandî bê divê mere bixwîne. Ji ber tê di tê di deh sala de tê bi şêwekî binivîsîne. Piştî deh sala ew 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 nêrîn çû tê bike rengekî tê dîsa xwe bêje. Piştî deh salê de stewr bû nema îca karî ne wê jî binivîsîne. Ji ber çi divê her tim xwe amade bike. Wek em bêjin çi tişt hebe divê her tim haziriya wê hebe. Bi xwendinê û bi dîtinê tiştê me re zêde dibe û me re rêkê wilo bide ber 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 çavê xwe ku ev rê wê bigihê heta filan ji wir pêv divê ez rêk dijî ser temam. Mebest û û ango û divê bixwîne û ezmûna bibîne. Karê xwe pêş xîne lê ew di çarçefa xwe de bise wê bisekine û çapxane çap dike lê dimîne girê piştgirê pirsgirêka a nivîskar ew nikare xwe pêş xîne ya xwe vejîne bi rengekî nûtir. Baş e mamoste, di nerîna te de ev bûyerên ku li ser Rojavayê Kurdistanê çêbûn ewqas bedel hatin dayîn. Xwedîderketina Kurdan ji bo Rojavayê Kurdistanê tu wekî helbestvanekî, wekî nivîskarekî Kurd. Ji van bûyerên dawiyê çi qasî êşiya û şiroveyên te ji bo wê çi bûne? A rastî me di va deh sala de, di va 12 sala de, ji 14 sala de a rastî şoreşek nû çêbû û Kurda em bêjin wek gelê Kurd neh xwe vejînek dît ku em divê em rajin vî barê hanê em bi şêwayê xwe ê civakî jî û ê em bêjin ê ewlewî jî û ê em Wêjeyî jî bi her civakê û derfetek mezin da û gelê Kurd da xuyanê kirin ku ew hemberî va tiştayî derfet hebe kare va tişta pêş xîne. Belkî di pirsek de jî di bersivayê me got, ev derfeta ha çêbû û ev çika ha nêrînek û vejînek di hundirê mirov di çêkir ku Kurd Ê her tiştî yê, ê şerê û ê ewlewiyê yê û ê berxwedanê yê û ê nivîsandinê yê û ê afirandinê yê û em belkî nav ne me got pir balkêş hatin deranîn û hatin afirandin û hatin holê û wê bibe serfiraziyeke bê li ser avakirin pêşerojê. Baş e mamsa gotinekî tey dawiyê di nava deqayekê de ji bona temaşevanê me, ji bona gelê Kurd tu çi dixwazî bêjî? Ez bi hêvî me û ez hêvî hêvî me ev ev germayeha bi her serî û wê encamê xweş bide bera mere li kêmaniya negere bi heboka bin mecherê de ava li vir kêmaniyek li vir na kêmanî ne ev e. Di nav wê wa qirşa de li libek genim bigerin. Ew li ba genim wê wê hezar libî wê wê biafirîne. Li ber şaşiyekê nemînin. Hezar tiştê veşirtî serbilindayî tê hene. Pêşeroj ji me re ye û bi saya vê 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 berxwedanê û vê şoreşê û vê Sûriya nih ku em anuka weke em bi hêvî ne tiştê em dibînin Ku wê pêşeroj xweş be. Li gor hêviyê me bi dest ketine. Tiştekî wê pir xweş be. Wê Kurd bi ser kevin. Wê pêşerojê me wê xweştir bin, wê geştir bin. Her hêviya me jî ew e mamoste. Gelekî spas dikin. Gelek pirsê me hebûn lê berhem û xebatê te gelek in mamoste. Xelekek tenê têrê nake. Spas dikim mamoste. Rastî jî tu dema xwe veqetand. Tu bû mêvanê bernamaya me. Em kêfxweş jî bûn, te nêrînê xwe jî bi me re parve kir. Spas ji te re û ji alîkariya bi te re ez kêfxweş bûm em karibin va tişta bînin zileman û şirove bikin. A rastî ji me re berhemnî wilo lazim in, bernameyî wilo lazim in ku karibin me re tiştê negotî û tiştê nayê nivîsandin me re wilo rû li rû bêje. Spas ji te re dîsa û serkeftin. Sax be, gelekî spas. Belê temaşevanê bernameyê Asoyê Wêje bi vî rengî jî em dikin dawiya xeleka xwe. Weke her di destpêka bernameyê de jî min got mamoste Ciwanê Ebdal navek e lê di nav bin vî navî de bi dehan pirtûkên gelekî dewlemend nivîsandiye. Hêjayê ku mirov bixwîne ku di nava pêşeroja zarokên Kurdan de cih bigire û her keda her helbestvan û nivîskarên Kurd bi vê qîmetê bi xwendin û xwedîderketina li wan bizanibe. Her hêvîdarên ev xeleka hatibû pêşkêşkirin li gorî dilê we bû. Ji bo xelekeke nû ji bernameyê Asoyê Wêje her şad û bextewar bin.